بینەرێ نێژە ئەو دەمەوە خۆش بە divê xebata xwe de bi awayekî Kurd em ê li ser têkiliya felsefe û dîn rawiştin û hinekî xalên wan ên hevpar an jî em bêjin xalê wan ên cuda û di derbarê rê û rêgehên ku felsefe û dîn wan bi kar dihînin hinek zanînan Kurd bi raberî wê hêjayan bikin û em hinekî jî behsa wê awûr an jî bijin dîtina ku dibêje felsefe dijminê dîn e bikin û bi awayekî Kurd em hinek zanînan ji we re bibêjin belê meriv destpêkê de dikare bibêje ku dîn sistemekî baweriyê ye û di vê sistemê de afraner Xwedê bi rêya wehyê hinek rê û rêzigan hinek qanûnan bi qesîdên xwe re hinartiye ebdên xwe û ji ebdên xwe wisa xwestiye ku ew li gor van qanûnan tevbigerin. Ev yek dêwan hem li vê dinyayê bike ebdên baş û hem jî dêwa bike û bikaribin ji bo dinya dîn ango ji bo axiretê xwe baş amade bikin li gor vê yekê bijin. Dînên xwedawpirtûk li ser jiyan mirin afrandin em bibêjin çêbûna alemê û di derhekê civakên berê de jî hinek zanînan didin mirovan û ha dixwazin ku bi vê yekê jiyana mirovan watedar bikin û wan wekî mirovên negunehkar bigihînin dinya dîn. Bêguman meriv dikare bibêje ku di seranserê dîrokê de têkiliyekî xurt di navbera felsefe û dîn de hebûye di dema derketina holê a felsefeyê de dîn ew destelatdar bû ku hemû pêhatî û bûyêrên em bibêjin li alemê rabe û şûrove dikir û tekane destelatdar bû. Felsefeyê jî bi rexnekirina mîtos em bibêjin çîrok efsane û raveyên dînî dest pê kiriye û di pêkanîna vê yekê de jî rêberê felsefeyê herdem aqil hemanên aqlî û mantık bûye. Di serdema navînî de felsefe û dîn carekê din tebliğ bûne û vê carî jî ji bo xurtkirina em bibêjin dogmeyên dînî felsefe hatiye bikaranîn. Bi taybetî jî ev rewş di bikaranîna dema bikaranîna felsefeya Platon û Aristoteles de xweş hatiye bikaranîn û em baş dizanin ku teoriya mesela teoriya Platon'a îdeyan ji bo bingehkirina dogmeyên xristiyaniyên olî gelekî xweş hatiye bikaranîn çünkü Platon jî digotiye ku du dünya hene ev dünya me a qalp e û a rastaqîn dünya îdeaya yani ku ew jî bi aqil tê gihîştin. Gelo dîsan berdewam bikin têkiliya di navbera felsefe û dîn de têkiliyekî çawa ye wek xala yekêm em dikarin bibêjin ku ji heylan babê ji heyla babetên xwe ve felsefe û dîn gelekî nêzî hebin. Felsefe û dîn li babetên wekî wateya jiyanê têgeha baş têgeha rast ahlak çêbûna alemê spehîtî û bextewariya mirovî vedikolin. Felsefe û dîn bi awayekî cuda xwe nêzîkê mijarên xwe dikin. Bingeha dîn berê jî me got baweriye û loma jî dibe zanînekî sistematik a dogmatik. Hînweriyên ku bi rêya wehyê hatine henartin ji rexne û lêpirsînê re girtîne û hecî felsefeyê em dizanin ku ew bi rêya aqil û awrekî rexnekar xwe nêzîkî mijarên xwe dike. Xala sêyêm bawerî pê anîna dînekî ji bo pêkanîna felsefeyê ne asteng e. Hêgê wa bûye wê demê meriv nikare bo behsa فیلسوف و ramanwerên bawermend yên wekî İbn Sîna, Farabî, Ehmedê Xanî, İbn Rüşd û Melayê Cizîrî û gelekî din jî bikira. Lêbelê em dizanin ku hinekî fîlozofên xwedînenaz jî hene û awan jî helwest girtiye li hemberî dîn û xwestinê ku bi temamî bûyêra dîn em bibêjin ji holê rabe û loma jî rasterast êrişî zanîn an jî em bibêjin dogmeyên dînî kirine. Xala çarem felsefe ji hêla em bibêjin cewera xwe ve warekî entelektûelî ye. Bingeha wê loma jî hêş û aqil e û dîn jî ber bi pratîkê ve ye. Ango kirin an jî em bibêjin nekirina hinek tiştan. Loma di dîn de em dizanin ku hinek rê û rism hene û lazim e ku ebdên ku baweriya xwe bi dînekî tînin li gor wan rê û rismên dînî tevbigerin û li gor wê yekê îbadet bikin an jî li gor wê yekê bijin. Xala pêncam mijarekî ku bingeha wê bawerî be bi rêya zanînî ji holê nikare were heylanîn. Ji ber vê çendê jî berê ku me got rasterast meriv nikare bibêje ku felsefe dijminê din e. Lêbelê awra rexnekar û şikwer a felsefeyê ne ji bo cî girtina dîn e.
انگو فلسفه ناکه ارمانچ خوره که به شونا دین لبله چاو کو خونیزی کی سیاست اخلاق ام ببیجن هینه دیکه دولت دیکه واتیا جیان دیکه وساجی خونیزی کی دین دیکه و دخوازه کو اب دوغمه انجا ببیجن زانینن کو جالی دین و تن رابر کرن جبو وان ببیجن بینگه انجی زمینی کی عقلی بکاربه پیدا که انجی به اوایی که عقلی خونیزی کی وان مجرب که لمن edin جي بريجي ما جوج برشي فلسفة وكيدج من edin تديتن ما بحث عنك فيلسوف ورومانورين باورمن كيركو لقال باوريا خوجي عوان فلسفة كيرنا وام ببيجن بيكي بيكانينه ام دزانم كو سردمان آبینی ده گله کسی هم ببیجن باورمند دین خریستیانی ین وکی آگوستینوس آنسلموس و گله کنی فلسفه تبلی باورین دینی کرنه و خستنه کو بیه که جبو دومین دینی بنگه که فلسفه آوا بکن لبله چاو کومگو هنک فیلسوفین مجی هنه هنک فیلسوف شنه کراستراست ایریشی بنگه هادین کرنه و خستنه کو دین جهله وره هلانین یک جوان فیلسوفین نافدار جی فردریک نیچه نیچه راست ایریش خوده و ام بجن باوری و اخلاق دینی خریستیانی کریه وکی زنین او کو نیچه گوتیه خوده مر و گوتیه کو خوده دبن darbe خنچر آمده دخوینه دما عمر جبر چی نیچه به که گوتیه لگور نرین عادیتنا نیچه جی ین کو لجیرن بندستن و ین کو راسارن نکارن ده همان جهانی ده بجین جبور کو مروف آزاد ببین و بکاربون بگیجین آزادیا خواه بکاربون ببین جور مروف لازمه خوده بکوشن و به ببیجن احلاق کولتی آخریستیانی جهول راکن و دوشا و احلاق کینو احلاق کی آزاد علاقه خود سپیره اما بیشتر نرخین مروی دکارن آوا بکن. آنگو آرمانجا نیچه اوی بو اولو ماجی وکی اما بیشتر فیلسوفی کی خودی ناس یشی تواهیا اما بیشتر دوما آنجی زنینن دینی کلیه.